ji dereka leşkerî ji rejima Esed ji ajansa Sputnik ya Rûsyê re eşkere kiribû ku grûpên çekdar yên li Idlibê ji destpêka rêkeftina Sûçî ya dawî derbarî Idlibê kar li ser bicihkirina bingehên xwe bi alîkariya xalên çavdêriyê ya Tirkiye li gundewarê Hemayê yê Bakur û Idlibê yê başûr dikin. Ji aliyê xwe de Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan got ku hejmara sivîlên Sûriyeyên ku bi guleyên cendirmeyên sînoriyê Tirkiye bi Sûriyê re ji destpêka krîza Sûriyê gihîştiye 411. Ji wan jî 75 zarokên jêr 18 salî û 37 jin serbarî birîndarbûna bi sedan welatiyan di heman egerê de. Bi sedan welatiyên bajarê Idlibê û gundewarê Helebê derketin xwepêşandanan û têde daxwaza serbestberdana girtiyên zindanên rejima Esed kirin. Ew xwenîşandan bihtir li bajarên Me'aretün Nu'man û Kefernebil û Xanşêxûn û Harim û Erîha û Binniş bûn. Serbarî bajarokên Me'aret Misrîn, Kellî û Kefrûma û hejmarek gundan. Li gundewarê Hemayê jî bi sedan sivîl derketin xwenîşandanan dibin duruşma azadî ji bo girtiyan. Ew jî li her yek ji Qel'atil Medîq, Keferzêta, El-Şerî'a, El-Tuwêna û Bab Taqa û Cebel Şehşebû û Herbenûş û El-Hemra û El-Hewêz.